Hevalê xerab gelî xişk û birayên ezîz wekî çirîskê ye. Di agirî ber dide te û di te di vî agirî de sozit. Ev rûke dê bêjme te hevalê te kê ye? Tu gel kê diriniye xarê? Tu gel kê derdikevî? Tu gel kê digerî? Pêxember aleyhissalat wesselam wekî di hedîseka sehîh de hatî Ebî Hureyre vediguhêzit, îşkîsê Pêxemberî aleyhissalat wesselam û Ebî Dawûd û Tirmîzîya neqil kirî di Sunenê xwe de hedîseka sehîh e ke Pêxember aleyhissalat wesselam dibêjit, Er-reculu ala dînî xelîlîhî felyenzur ehedukum men yuxalil. Pêxember sallallahu aleyhi wesselam dibêjit, mirov yê ser dînê hevalê xwe. Yanî hevalê te yî ça bit tu jî wekî hevalê xwe. Hevalê te yî bisurman bit, ehlê mizgeftê bit, ehlê îmanê bit, ehlê teqwê bit, tu jî wekî hevalê xwe ehlê mizgeftê û ehlê teqwê û ehlê were'ê bî. Hevalê te mirovekî xirab bit, mirovekî dîrî Xwedê bit, mirovekî haşa felîte bitin, ehlê şaria û kafiye û gazîna bit, dî tu jî tekî wî bî wekî wî bî.